guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşeke nû a qehwe felsefeyê em dîsalî pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyekê nû em li pêşberî we ne. Murat, em ketin nav dîroka felsefeyê û bi awakî kronolojik em qala filozofên serdema antîk dikin. Belê. Qala fikr û ramanîn wan dikin, helbet ne mümkün em qala hemûyan jî bikin. Di bernameyê berê de me qala Pisagor kiribû. Di dîroka felsefeyê de piştî Pisagor em kê dibînin? Sezgîn wekte got ne mümkün em qala filozofa gişa bikin. Tenê ji bo em felsefeya serdema antîk nas bikin. Taybetmendiyên wî yên girîng bi elimin, em ji nav dîroka felsefeyê çend filozofên girîng dineqînin û qala felsefeya wan dikin. Di dîroka felsefeyê de piştî Pisagor em Heraklitos dibînin û dengê Heraklitos dibîsin. Te got filozofên girîng, helbet hemû filozof girîngin. Elbet, yani girîngin lê ne mümkün em qala gişa bikin. Girîngiya Heraklitos çi ye? Yani em çima bernameya xwe li ser wî amade dikin. Çi kiriye di dîroka felsefeyê de dikare hinek me qane bikî li ser girîngiya wî? Sezgîn yani qet baweriya te bimkine divêm girînge tu dibe çima girînge ez rabim son bixwim ji te re. Yani eger ne girînge bira qehwam sar bêdî ez çi bêjim? Nana son nexwe ez qane bûm te ji aliyê qehwe ve me qane kir ka ji aliyê felsefeyê qala girîngiya wî bike. Ê baş e. Sezgîn di felsefeya serdema antîk de çend filozof hene yani tim derdkevin pêş. Gav em qala felsefeya serdema antîk dikin. Em kî dibînin? Em Sokrates dibînin, Platon dibînin, Aristoteles dibînin. Erê rast evana girîngin bi rastî jî. Lê gava em Heraklitos dixwînin, em dibînin ku li ser filozofên dû xwe bandoreke mezin kiriye Heraklitos. Wek mînak Platon di felsefeya Rojavayê de, di felsefeya Avrupayê de, felsefeya cîhanê de hatta filozofeke mezin û girîng e. Whitehead filozofekî sed sala bîstan e. Ji bo Platon dibêje hemû felsefeya Ewropayê li bin felsefeya Platon têbîniyeke biçûk e. Yani Platon ew qas girîng tê qebûl kirin. Platon sîstema xwe li ser felsefeya kî ava kiriye? Felsefeya Heraklitos ava kiriye. Dîsa Hegel di berhema xwe ya bi navê dîroka felsefeyê de qala têkiliya Platon Heraklitos dike. Dibêje Platon berhemên Heraklitos bi kurahî xwendiye û ji berhemên wî pir îstîfade kiriye. Yani perwerdehiya xwe ya ewilî ji berhemên wî girtiye. Loma Hegel dibêje Heraklitos mamosteyê ewilî ya Platon e. Qala Hegel kir, ez ji Hegel jî devam bikim, ji Hegel mînakek bidim. Hegel dîsa di berhema xwe ya bi navê dîroka felsefeyê de gava qala Heraklitos dike dibêje tu gotineke Heraklitos tuneye ku ez nepejirînim û sîstema xwe ya mantiqî de cîh nedimê. Ew qasî giringî. Belê, ew qas giring dibîne. Yani kesên Hegel nas dikin, ew ê vateya vê gotinê baştir fehm bikin. Hegel filozofekî giran e, yani yekî qurre ye. Fikrên her kesî bi hêsanî napejirîne û tu dibînî Hegel radibe pesnê Heraklitos dide. Û ji aliyekê din ve jî em cara ewilî di felsefeya Heraklitos de dibînin ku filozofekî li ser wateya jiyanê sîstemek pêşkêşî me dike. Û ji filozofên berî xwe cudatir bi awayeke sîstematîk li ser teoriya zanînê, teoriya heyînê, teoriya ahlaqê disekine. Ji ber vana filozofê Fransî Emil Braier dibêje filozofê rastîn, filozofê heqîqî yê ewilî Heraklitos e. Yani dibêje felsefe di Heraklitos de wek cara ewilî gîştiye wateya xwe. Dîsa Nietzsche, yani Nietzsche'yê simbêlpereşût heyranê Heraklitos e, dibêje ji dinyayê re heqîqetek lazim e. Loma em mecbûrî Heraklitos'in. Sezgîn ez bawerim di meseleya giringiyê de Heraklitos tu hinek kane bûyî. Nana. Yani eger baweriya te bimtune be bira ji Hegel hebe, Nietzsche hebe. Nana, pêşî tabî tu ye. Sağ ol. Malatava. Ez qane bûm û arast me jî merak kir bi rastî. Loma bi dilekî rehet em karin vê bernameyê qala Heraklitos bikin. Baş e. Kam dest pê bikin Murat, Heraklitos kî ye? Di kîja demê de li ku jiyayê em wî nas bikin. Sezgîn Heraklitos berê zayînê di sala 540 de li bajarê Efesosê çêbûye.
ادبیم تو باجار افسی زانی تجاریه نهاد لترکیه دناف سینور باجار ازمیره ده مایه ازمیر لروجاوای ترکیه جهدگره و باجارک لقراغ بحر اگیه او باجار افسی آنجا وقت افسوس جی درباسته به وقت جیهک دیروکی باجار هنجل پیایه و جوالاتین جدا گلک کس جبو دیتنا افسیتین و دچن براستی جی باجاره که پر بالکیشه و خوشه جبوی گره جبوی دیروکی باجاره که خوشه هراکلیتوس بری زاین ده سالا 540 ده لافسی تی دنیای و به فلسفه رد مجول به دو وقت اولیمپیاتا 69 ده yani de navbera salên 504 û 501 de êdî Heraklitos wek filozofek tê nasîn û nav û dengî belav dibe. Sezgin li vir belkî di filozofê dinê de jî di felsefeya dinê de jî em bikarbînin gava qala dîroka ku filozof tê de jiyanê dikin navê olimpiyata dibêjin. Mesela dibên olimpiyata 69 ev olimpiyat di dîroka Yunana de pir giring e yani u dîrokê jî li gor olimpiyata li gor lîsteke olimpiyata qeyd kirine ew mesela Heraklitos jî di olimpiyata 69 de yani li gor taqvîma îro berî zayînê 504 û 501 teqrîben tê wê navberê loma gava me qala olimpiyata kir biraz zanibûn ku wek taqvîmekî ye yani ji bo em wê demê baş fehm bikin. Vê çaxê em bernameyeke taybet ser olimpiyata jî amade bikin. Dibe jî yani olimpiyat jî giringin û ji xwe em ê bibînin yani her ku em ketin nav felsefeyê em ê bibînin gelek filozof bi sporê re jî mijûl bûne. Platon yekê navdar e neyse ez nebêjim di beşa Platon de ez ê bêjim hinkî bira merak bikin ya her tiştî em carkî de nebêjin. Sezgin malbata Heraklitos malbateke aristokrat û dewlemend e yani li bajarê Efesê dijîn û gelek rêvebir û kralê bajarê Efesê ji malbata wî derketine malbateke mezin e yani mal mezin e wek eşîr e gava dora kraltiyê tê Heraklitos kraltiyê qebûl nake û dora xwe dide birê xwe. Balkêş yani çima kraltiyê qebûl nake Murat yani ji ber nerîn xwe siyasî yani ji ber ku giringiyê dide demokrasiyê tiştekî wilo yana naya sezgin demokrasiya çi halê çi yani Heraklitos ji demokrasiyê qet hes nake îmana wî ji demokrasiyê dere di serdema antik de tim qala Platon dikin dibêjin Platon ji demokrasiyê hes nake di jimnê demokrasiyê rast e yani Platon jî hes nake ji xwe em ê dûr e bibînin belkî Platon jî di tesîra di bandora Heraklitos de maye dibe vê meselê de rast e lê Heraklitos di mesela demokrasiyê de ji Platon tuştur e yani kraltî tam gor wî esas erê lê qebûl nake dîsa em ê li ser vêya jî bisekinin yani Faqîro Platon navê wî derketiye dibên di jimnê demokrasiyê lê di serdema antik de di jimnê herî mezinê demokrasiyê Heraklitos e. Belê bi min barkêş hat birastî jî yani demokrasiya wê çaxê helbet ne wek demokrasiya îro ye lê hemû kêmasî û pirsgirêkên xwe dawî demokrasiyek heye û bi min ji rêveberiyeke otorîter jî çêtir e yani di demokrasiyê de tu bi rahatî dikarî fikrê xwe îfade bike loma ji bo pêşketina felsefeyê jî rêveberiya demokratîk dibe ku çêtir be yani filozofek çima ji demokrasiyê hez neke ev dijminatiya wî ji ku tê Murat. Sezgin Heraklitos ji demokrasiyê hez nake lê na em werbêjin ew çêtir be Heraklitos ji însana hez nake. Loma rêveberiyeke wek demokrasiyê ku bingeha xwe ji hêza gel digire ne bi dilê Heraklitos e. Wek em zanin yani tu jî wek parêzerekî baştir zanî di demokrasiyê de bi taybetî di demokrasiya Atînayê de însanên bajêr tên cemhev û li ser rêveberiya bajêr xeber didin qanûnan derdixin ku em biya wek demokrasiya yekser erê îro temsîlî ye wê çaxê ji ber nüfus sindik bû rahat bûn yani belê yani bi temsîlkaran na rasterast însan daatin cemhev û demokrasiyê pêk danîtin Heraklitos vêya qebûl nake yani dibêje her insan nezanaye her insan nexwendeye loma rêveberiyeke wek demokrasiyê ku li ser îradeya însanan hatiye ava kirin qebûl nake yani dibêje gerek kesên zana û kesên neqane bajêr îdare bikin. Yani neqane qesate çi Murat? Neqane yani ne herkes kesên bijarte kesên bijare belê ji vê em baş fehm dikin ku Heraklitos insana biçûk dibîne hinkî biçûk dibîne
na yani ne hinek ya yani yeki kurra poz bilin de meger rast bejin sansür neke ya na yani insana pır buçuk dibine bi taybeti jî insanên li bajarê Efesê dijîn biçûk dibîne sezgîn ji wan hes nake pir nakeve nav wan yani loma naxwaze ji wan re qiraltiyê jî bike yani dibêje vana kîne ji wan re qiraltiyê bikim ew qas wan biçûk dibîne û piştî sürgûna Hermodoros bi temamî dev ji jiyana nav bajêr berdide û hema bi temamî têkiliya xwe ji însanan qut dike. Têkiliya Hermodoros û Heraklitos çi ye Murat? Sezgin vana hevalê hevin yani Hermodoros hevalê Heraklitos'e dostaniyekê wanê pir baş heye tiştek ecêb e yani Heraklitos a xwaz ji însanan hez nake wê hevalê wî jî heye ew bala min kişand bi rastî jî Hermodoros jî wek Heraklitos li dijî hem demokrasiyê ye yani loma hevalê hevin ji ev du fam dikin erê ji ev du fehm dikin bi zimanê hev dizanin Hermodoros jî wek Heraklitos me got li dijî demokrasiyê li dijî demokrasiya bajarê Efesê ye û meclîsa bajarê Efesê ji ber nêrînên wî yên antîdemokratik wî ji bajarê Efesê sürgün dike. Li vir em hinek qala bûyerên siyasî wê demê bikin wê baştir bêfehm kirin vê mesela sürgünê wê demê dewleta Pers êrişê bajarên Yunanistanê dike û helbet bajarê Efesê jî di nav wan bajara de ye. Hermodoros dibêje di vê dema êrişê de meclîsa Efesê tim biryarên şaş digre qirarên şaş digre û zirarê dide bajêr yani ji alî qanûnî ve meclîsa Efesê rexne dike loma ji bajarê Efesê tê sürgün kirin. Sezgin ev Hermodoros edbêm tu hinek agahî bidîme li ser Hermodoros wek parêzerekî xebatê wî ser hiqûqa Romayê heye Murat Hermodoros piştî ji Efesê tê sürgün kirin derê li Romayê bi cih dibe li wir di nav xebatên hiqûqî de cih digre di nav çêkirina qanûna de qanûnsaziyê de di avakirina qanûnên 12 lewhayên Romayê bi nav û dengê û şîrovekirina wan de karên pir girîng dike ev qanûnên 12 lewhayên Romayê di dîroka hiqûqê de wek destpêka hiqûqa modern an hem destpêk me re karî bêje bingeha hiqûqa Ewropaya îro xwe destpêre hiqûqa Romayê belê heta dibêjin ji ber vana li forma Romayê jî heykelek wî peykerek wî çêkirine ev agahî jî bir ji bo parêzerên me bibe diyarî Murat ez spas dikim ser navê wan lê balkêşe yani yekî antîdemokrat dere di avakirina qanûnên Romayê de cih digre tiştek balkêşe Sezgin piştî sürgûna Hermodoros Heraklitos bêtir hêç dibe yani wek hevalekî wî nêz Hermodoros ji bajêr tê qewrandin tê sürgün kirin Diyojen Laertius di pirtûka xwe de qala gotinekê Heraklitos dike Sezgin ev Diyojen Laertius belkî di bernameyê berê de jî me qal kiribû nizanim dîrok nasekê meşhûr e bi taybetî li ser felsefeyê berhema wî ya li ser jiyana filozofa berhemekê navdar e û niha çavkaniyeke giring e li ber destê me Diyojen Laertius di pirtûka xwe de qala vê meselê dike û dibe piştî vî bûyerê Heraklitos dibêje herin ji însanên Efesê re bêjin birakîş xwe biqeniqînin û îdareya bajêr bidin ber destê gedê biçûk dibêje ew ê gedê biçûk bi her awayî ji wan çêtir bajêr îdare bikin dîsa rojek dibînin Heraklitos di nav geda de rûniştî bi gedare dilîze bi ecêbmayî lê dinêrin Heraklitos bi hêrs dengê xwe bilind dike û dibêje hûn çi li min dinêrin lîstikê geda ji lîstikê wê siyasetê paqiştirin yani tu dibînî gotina xwe jî dibêje teqsîr nake Heraklitos piştî vê bûyerê hêdî ji nav însanan dûr dikeve yani vê dûrketinê em dikarin wek protestoyek li hemberî civakê jî bi nav bikin ev dûrketina wî ya ji nav civakê û biçûk dîtina însanan tenê ji ber nezaniyê yani ji ber wan cahil dibîne ew qas ji wan dûr dikeve belê sezgin yani mesele tamamen cehalet e lê cehaleta ku Heraklitos qal dike ne cehaleteke biçûk e ne nezaniyeke rojane ye ev nêrîn girêdayî felsefa wî ye jî hêdî em dikevin nav felsefa Heraklitos di felsefa Heraklitos de têgeha logos em dibînin logos xwediyê ciyekê giring e li gor Heraklitos logos rêgezeke aqlî ye
حقیقتا جیانی حقیقتا گردونه دناف خود دحوینه جبو ام جیانی فهم بکن و بگیجن حقیقتا جیانی گره ام لوگوسی باش فهم بکن ام تی بگیجن واتیا ویا کور اف جینه حسانه یعنی بفکره تیگه که رازبر همو حقیقت دناف خود دحوینه و دویم بگیجن واتیا وی اف جی جالی فکرینی و تشتکه زوره گرانه جبوی خوندن لازمه فکرین لازمه لی لور هراقلیتوس جی انسانا دور دکه و هراقلیتوس دبیجه انسان جبو لوگوسی فهم بکن تشتکی ناکن دناب نزانیه که مزنده دجین حیوان جی نزانیه وان تونهه دبیجه انسان ناخوینن نافکرن جبو جیانی فهم بکن جبو خوزای فهم بکن تشتا ناکن سری خوناشینن دبیجه سری خوش تلفون را ناکن روکی نابیجن که هلام دسی روپل تشکی بخوینن بعلمن ببن انسان و مرف زمان خونا علمن چوپ خداوین عرده قلبالق دکن نزانم بابدره خبر بدن ببورم مگو فرصت کتی دستیم لسر ناوی هراقلیتوس ایجی بی انسان رنگی بغیدم بینا با فرکر لی ام دوام کن هراقلیتوس گوید لوما جی انسانان حزنا که خوجی انسانا دور دخه پرنای ناکه و ناف جیانا باجر پرانید ناف خوزای ده جیانا خود دومینه دف جی خوارنه برده ده سزگین یعنی جیانی دور دکه و بچولو چیایه دکه و بگیای ناف خوزای زکی خود تیر دکه جبروان سدمان نخوش دکه و لاشوی جاوی دوارمه جبو تداویه دکتورا جی گوداری ناکه جبوی باش ببه دبیجه یعنی دکتر دبیجن ویا بکه ویا نکه بلکه تو باش ببی لی او خاص خو مزن دبینه کو دکتر اج گوداری نکه یعنی دبی اسکارم خو بتانا سری خو باش بکم و جبوی باش ببه لاش خو بریخی دسوینه و بویا وای دناو نخوشی ده دمره سرگی نکه نمیشه نده کناندنی او دیمناوی هات برچافیم بله yani merke ki var ya tudbini kese godarina ke dawiyavi jiko derdi ke Heraklitos mruçu sezginem doğazi bername xub qadin لا مراد هم برسيمي جهنم ام كدن لاف جهناوي براسي باكي جهات مقاله فلسفاوي نكر فلسفه هراقليتوس فلسفه تشاوي تشي غوتيه تشي فكريه يعني مرنا هراقليتوس قص عجيب ومش فلسفه جدور قص ما فلسفه جيب اري ولا من قاله فلسفاوي جيبك مراد دکام قال بکن یعنی مگو میرک مریه چویم لدوی خبر ندن لی تزانی سزگین کرم که بپرسه مراد تقالا جیانا هراقلیتوس کر براستی جی کسایتی و جیانک بالکش هم دبینن دوربوناوی اج جواک دجمناتیاوی لهمبر دموکراسی هفته بدمندی د فلسفاوی ده چاوا درتی پیشامه یعنی لسر فلسفاوی باندوره که چاوا کریه سزگین ev taybetmendiyen Heraklitos diseri de لسر üslup u ve gotuna Heraklitos bandore kriye. Felsefe Heraklitos felsefe ke grane. Yani jigrane betirem dikarim ejin felsefe ke girtiye. Jali ve gotini, jali ifade kirne. Yani tegiştin u fahm kirna felsefe Heraklitos grane brastici. Hevoke bikartine, watte bikartine, gotinin bikartine. Yani jiboy felsefe u ne fahm kirne. her tişt dike. Li ser hinek gotinên wî fragmanên wî hinjî nîqaş hene. Yani pir nayê fehm kirin. Loma navê Sketinos jî lê dikin. Sketinos jî yani wek leqabek çi? Belê wek leqabekî yani bi Kurdî em çawa bêjin wek Heraklîtosê xomam. Yani baş nayê fehm kirin, baş nayê dîtin, ne zelal. Seba çi werdike dîsa ji ber însanan. Yani hingî jî însanan hez nake, hingî wan biçûk dibîne. ناوازه انسان فلسفه وی فهم بکن یعنی جنخواستنی بهتر و قبول کردیا جسری ده بیجه انسان فکری مفهم نکن گوتنی مفهم نکن و جبو فهم بکن جی نخبتن ده بیجه لوما نحوجز دا کبم استوان و دا استوان ده بنویسم لور هلبت قررتیه که جی هیه یعنی خو مزن ده بینه ناوازه برهمین وی ده ناف خلکی ده بلاوه به یعنی ده بیجه براتنی کسین زانا کسین نقانه برهمینن بخوینن مثلا تشتک بالکیش سزگین برهمی خود به تسلیم پرستگاه آرتمیس etke. Ne uçma? Jiboy برهمین وی گوتنین وی
Dinav insana de belav nebin. Yani dibe ji bo li ser şîrove nekin, ser xeber nedin. Dibe gotinên xwe berhemên xwe teslîmê perestgeha Artemisê dike. Yani li vir biminem dikarin û şîroveyekî ew jî bikin gotinên xwe wek gotinên Xudayan dibîne. Yani ew qas xwe mezin dibîne ku loma berhemê xwe dibe ciyê berhemê min perestgehin. Dibe teslîmê perestgeha Artemisê dike. Sokrates gava qala Heraklitos dike dibêje fikrên Heraklitos yani dibe fikrên Heraklitos yên min fehm kirine muazzam in. Yani ji vir em dibînin Sokrates jî hemû fikrê wî fehm nekiriye. Belê. û dîsa Sokrates dibêje ji bo hemû fikrên wî bê fehm kirin divê noqavekî ji girava Delosê were ji bo em di nav gotin wê nefetisin ji bo me xelas bike. Yani insan fikrê wî fehm bikin nekin ne giring e ji bo wî. Nabêje ez fikrê xwe ji wan re rave bikim. Dibe eger dixwazim fehm bikin bira ew xwe bigînin asta min. Herakleitos jî gotina xwe dibêje û xwe dide alî û dibêje eger piçkî fehma we hebe û nê gotinên fehm bikin li cem me gotinek heye dibêjin kesê jê re herfek bese. Her cara gotinên Herakleitos dixwînme ew tê bîra min Sezgîn. Em dibêjin însanan biçûk dibîne li vir em tenê qala însanan nakin. Yani em qala însanên nezan nakin. Li hemberî filozof û nivîskar û helbestvanan jî wîsa tev digere. Mesela di berhema berê de me qala Pisagor kir ew jî yani mêrik dawiya dawî filozofekî mezin e. Ji bo Pisagor dibêje Pisagor derewçîneke derhanê ye. Ji bo Homeros dîsa dibêje tedî wek helbestvanekî wek şairekî em mîzanin. Ji bo Homeros dibêje divê em Homeros ji hemû pêşbaziyan biqewrînin û wî bidin berdara. Yani Sezgin em ketin nav magazîn û fesadiyê tarza bername me hêdî diguhere dixwaziyem vê meselê bigirin yana bernameya me ji qehwe û felsefeyê derke ve bibe dendik û fesadî. Belê em vegerin ser felsefeyê mijarên felsefa Heraklitos çi ye Murat? Ser çi Seginiye? Belê te bi awayekê ciddî pirsî em bikevîne. Sezgin mijarên Heraklitos li ser sekinîne a rast ne mijarên pir cuda ne. Yani ew jî wek filozofên berî xwe li ser mijara Arkeyê sekiniye. Yani mesela Arkeyê wek mijareke giring ku me gotibû di felsefeya serdema antîk de wek mijara bingehîn tê qebûl kirin. Di felsefeya Heraklitos de jî heye vê mijarê. Lê divê em li ser bersivên wî û nêrînên wî yên li ser Arkeyê bisekinin. Heraklitos li ser Arkeyê çi dibêje Murat? Yani tu karî hinek qala nêrînên wî yên li ser Arkeyê bike. Sezgin Heraklitos dibêje Arke agir e. Yani çavkaniya jiyanê, çavkaniya bingehîn, sedema ewilî agir e. Ew tiştê ku her tişt jê çê dibe, lê ew ji ti tiştî çê nabe agir e. Ya wek pênasiya Arkeyê me dabû. Li ser meseleya agir em pêşiyê şîroveya Aristoteles dibînin. Wek gelek filozofan ji bo Heraklitos jî çavkaniya me ya herî giring dîsa Aristoteles e. Yani tedî Herakleitos nawaze berhemê wî di nav milletê de bela bibin çiye berhemê xulukû ve şartî xwe dê zane. Lê dîsa Aristoteles mala wî ava bi berhemê xwe qala Heraklitos dike. Aristoteles Arkeya Heraklitos yani agirê wek agirê rastîn fehm dike û şîrove dike. Tedî ya ev jî jalîkî ve maftar e tedî li ser Arkeyê Thales digo av, Anaximenes digo hewa. Yani tiştên ji nav xwezayê nîşan didan bo Arkeyê. Aristoteles Arkeya Heraklitos jî hêmanek wek xwezayê fehm dike û şîrove dike. Lê gava em bi kurahî dikevin nav felsefeya Heraklitos Sezgin em dibînin ku ew agirê qal dike ne agirê nav xwezayê ye. Yani agirê wek metaforek bikartîne. Ji bo em baş fehm bikin, ji bo em meselê baş fehm bikin, agirê wek metaforek wek şibandineke bikartîne. Bi agirê dixwaze çi îfade bike Murat? Dego agir wek metaforek bikartîne. Di felsefeya Heraklitos de agir çi temsîl dike? Yani ji agirê Heraklitos divê em çi fêm bikin? Gava Heraklitos dibêje Arke agir e, dibêje gerdûn ji agirê pêkatiye. Çavkaniya her tiştî agir e. Li gor Heraklitos gerdûn bêserî û bêbinî. Yani çi wext dest pê kirî û çi wext wê dawî be ji ku dest pê dike, ji ku diqede, li ku diqede ne bellî ye. Xwe tim diguherîne
لیتم هبونا خو ددومینه یعنی وک آگره کی بفکره لوما قلا آگرت کش خو دفراغمان خود یعنی دبرهمین خود دبیجه ev gerdun nece aliye insanek nece jaliye xudaya katiye afrandın ev vek agreke geş timitum hebu jmej ve sezgin juboy bir mesele baş bir fahm kirin dibem qala tegehe kedin jî bikin tu dibînî em ne wek Heraklîtosin em jî insanan hez dikin û dibo em dibêjin ji bo insan me fehm bikin em meselê ve dikolin mînakan didin qala tegehên nû dikin yani xwedê bike qîmeta me nekzanî bidin. Rast ji bo em tegehek fêm bikin em tegehên din jî bikartînin em tegehên din berê xwe didin tegehên din çi ye tegeh Murat? Sezgin de mesela arkaya Heraklitos de emrasti tegeha guherînê tên. Heraklitos de bêje di jiyanê de her tiştim di guhere. Tişteke sekan tuneye, tişteke sabit tuneye, tiştek di cî xwe de disekine tuneye. Bi van gotinan tegeha guherînê dixe navenda felsefeya xwe. Dibêje xîncî guherînê her tişt di guherin. Tiştê ku naguhere û we xwe dimîne tenê guherîne. Ev guherîneke çawa ye Murat? Yani qala guherîna wextê dike, qala guherîna jiyanê, guherîneke fîzîkî, guherîna ku Heraklitos qal dike karinekî vekî berfirehtir bike. Sezgin tego qala guherîna wextê, guherîna jiyanê, guherîna fîzîkî arast qala gişa dike. Yani ji bo guherîna Heraklitos em baştir fehm bikin, em dîsa ji Heraklitos alîkarî bixwazin û li gotinên wî binêrin. û bi gotinên Heraklitos re jî em qehwa xwe bigirin û herin qeraxa çem hinekî birabêhna me firev be. Heraklitos ji bo em vê meselê fehm bikin mînakeke dide. Yani Xwedê jê razî be gotinê hin kî vekirî. Heraklitos dibêje tu nikarî du cara bikevî çemekî. Ev hevok rasterast felsefeya guherîna Heraklitos di nav xwe de dihewîne. Li vir jiyanê dişibîne çemekî. Tedî ava çem tim û tim diherike nasekine xwe diguherîne loma dibêje gava tu cara duyemîn derî ber çem ew ava çem xwe nû kiriye loma çem jî guheriye li vir çem mînakeke taybet e yani qala golekî nake qala aveke sekan nake çimkî çem tim diherike xwe nû dike û hêzeke wî jî heye yani gava diherike tiştê berxwe jî bixure dibe wek hêza guhertinê di nav xwe de dihewîne loma bi taybetî qala çem dike û dibe gava tu derî cara du diya derî ber çem tu jî guheriyî ew kesê ku cara ewilî çû ket çem ne tu yî loma tu du car nikarî bikevî çemekî û vê felsefeya xwe bi gotina panterey tîne ziman sezgîn yani panterey her tişt diherike pan bi Yunanî xwezaya ji xwe her tişt diherike yani her tişt diguhere bi vîya tîne ziman tiştên diherikîn jî diguherin bi van nêrînên xwe tim û tim guherînê derdixe pêş sezgîn gava vê gotina Heraklitos dibêjim tim helbesta cegerxwîn tê bîra min tedî tu baş zanî di helbesta ey xabûr de dibêje ji ey xabûr re ji çemê xabûr re dibêje kêfera ta te xum û lew nayê bîra te ne razan ne xew tim diherike yani em silavek bidin cegerxwîn jî ji vir ev mesela guherînê em ê dûre di felsefeya Platon de jî bibînin Heraklitos dibêje tu du cara nikarî bikevî çem lês Platon dûre meselê hinek pêştir dibe dibêje tu carkî jî nikarî bikevî çem em ê belkî di bernameyê din de qala vê meselê bikin li vir em dîsa vegerin ser meselê agir di bengeha nêrîna Heraklîtosal ser arkeyê jî ev fikrê guherînê heye agir bîne ber çavê xwe tim di nav guherînekî de ye tim vê dikeve tim xwe vedû guherîne tiştê em davêjin nav agir jî dişewtin diguherin dibin agir lê agir tim û tim xwe dimîne yani agir li vir hêza guherîn û veguherînê temsîl dike her tiştî diguherîne lê ew dîsa we xwe dimîne loma Heraklitos dibêje arke agire Heraklitos dibêje arke agire Murat ez ser guherînê ez dixwazim tiştekî bipirsim belê di pêvajoya guherînê de heyîn bi çi şiklî derdkevin pêşberî me yani gava qala guherînê dike qala guherîna heyînan jî dike newlo yani
ev guherîneke çawa ye taybetmendiya vê guherînê çi ye? Ev guherîn sezgîn guherîneke afrînere yani bixwere bûyînê tîne bûyîna hemû heyînan û helbet bûyîna gerdûnê. Di mesele arkê de filozofên berî Heraklitos tim qala maddeyekê dikin. Dibêjin arkê av e hewa ye. Lê Heraklitos qala maddeyekê nake, qala tiştekê sekan nake. Li vir agir em çawa bêjin ji heyîneke bêtir, ji hebûneke bêtir wek tevgereke derdkeve pêşberî me. Wek tevgereke an wek em dikarin bêjin wek pêvajoyekî jî. Bi metafora agirê re qala pêvajoya guherînê dike û bi vîyarê jî qala pêvajoya bûyînê dike. Agir hêzeke mezin e dibêje bixwere bûyîn û tunebûnê tîne. Yani ew hêza ku her tişt jê çê dibe agir e guherîn e. Loma em dikarin bêjin Heraklitos dibêje heyîn tune ye, bûyîn heye. Ev jî bi guherînê derdkeve meydanê. Çawa derdkeve? Bi diyalektikê. Cara ewlî Heraklitos qala diyalektîkê dike ji ber wî wek bavê diyalektik yani pêşengê diyalektikê tê binavkirin. Diyalektik çi ye? Bi kurtasî bêjim ez zanim hemû guhdarên me baş zanin lê dîsa jî ez bêjim. Diyalektikê de du tiştên dijber hene ji li hevrashatina wan û pevçûna wan tişteke nû derdkeve. Yani tu tiştên dijber têne cem he tişteke nû diafrînin. Ji vê pêvajoyê re bi kurtasî em dibêjin diyalektik. Li gor Heraklitos hemû tişt bi vî şiklî çê dibin. Hebûna hemû heyînan girêdayî dijberî wî û girêdayî pevçûna di nav wan de ye. Loma hebûna gerdûnê wek pevçûna dijberan, şerê dijberan bi nav dike. Dibêje eger pevçûn û şer tune bana wê tu tişt tune bana. Hemû gerdûn pevçûna dijberan e û li hevhatina nav dijberan e. Loma şer û pevçûnê pir giring dibîne. Dibêje gava şer û pevçûn biqedin wê jiyan jî biqede. Ji ber vê meselê jî Homeros pir rexne dike. Ji Homeros çi dixwaze çima wî rexne dike Murat? Yani ez bêm Homeros neyekî şerxwaze ji ber wî gelo. Belê Homeros yani şairekî di halê xwe de ye. Şairekî di berhemên xwe de ji Xwedaya dua dike qala dîrokê dike. Tedî di serî de em gotibû ji Homeros hes nake divê em Homeros ji pêşbaziya biqewrînin û wî bidin berdaran. Di Benselawî de vê fikrê heye. Homeros sezgîn gava em li helbestî wî mêze dikin carna em dibînin ji Xwedaya re dua dike. Bi taybetî ew İlyada, destana İlyada de tedî qala şerê Troyayê dike. Ji Xwedaya re dua dike dibêje yani ey Xwedayê mezin vê şerê biqedînin, avkî li vê agirê bikin, şerê di nav însan de biqedînin. Heraklitos pir hêrs dibe. Yani dibêje Homeros ew qas nezane ku nizane ji bo xerabiya dinyayê dua dike. Dibêje Homeros dua dike û dibêje bira şer biqede. Lê nizane ku gava şer biqede wî jiyan biqede. Dîsa ji bo şer dibêje Heraklitos dibêje şer bavê her tiştî ye, qiralê her tiştî ye. Ew hineka dike Xweda, hineka jî dike însan, hineka dike kole, hineka jî azad dike. Yani dibe guherîn û pêşketina dunya jî ser şer û ser pevçûn. Şer û pevçûn yani ev girêdayî mesela diyalektikê ye. Yani dibe ji bo tiştek nû bê afirandin divê ew pêvajo hebe ew pêvajo jî bi şer û pevçûnê ve girêdayî ye. Murat qehwa me hêdiyê dî diqede li ser Heraklitos tiştekî tutxwaze tiştekî dawî bêje. Sezgîn Heraklitos li gel ew qas quretî û pozbilindiya xwe filozofeke giring e. Yani mala wî ava ji ber ku van fikrê giring ji me re hîştî ye. Helbet ev quretiya wî inkî zirarê jî daye wî yani medî bi çi halî mir di nav çi demir. Lê jalîkî vê jî ez wî fehm dikim. Yani çima ew qas ji însanan aciz e ez wî baş fehm dikim. Heraklitos gava qala logosê dike. Logos zanînê temsîl dike. Yani hakîqata jiyanê temsîl dike. O dibêje gava em bigîjin vê hakîqatê ew asla me bilind be em ê jiyanê baştir fehm bikin û wek dibe yani jiyanê xweştir bibe. Lê divê însan di nav rehetiyê de naxwazin
vê rihetiya wan xerab e û ji bo wî jî tu hewldanek nîşan nadin. Naxwînin, nafikirin, di nav xebatekî de ninin, zoma ji wan aciz e. Yani divê nezanin, haya wan ji nezaniya wan tune û bi vê nezaniya xwe jî jiyanê didomînin. Di nav însanên awa de jî jiyan zor e bi rastî jî. Yani gavan dora xwe mêze dikin dibînin ku 1500 sal e pir tişt neguheriye mixabin. Wek Heraklî tos em nikarin xwe bi çol û çiya bikevin. Yani nizanim em çi bikin. Mixabin Murat. Te mesajên baş jî da divîna berê de. Ez zanim bi milyonan guhdarê me hene loma min got ev mesaj birankî belav be li çar aliyê cîhanê. Ez jî ji însana pir aciz bûme sezgîn lê em piştî bernameyê em xeber bidin em li vir biqedînin. Tamam. Baş em ji guhdarên xwe jê xatir bixwazin hêdiyê. Belê guhdarên hêja Murat zêde aciz nekin, ji xwendinê dûr nekevin. Heta bernameyekê din beşekê din bimînin di xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja bê qehe û felsefe nemînin, bimînin di xweşiyê de. Bi xatirê we. Bi xatirê we. Kahve û felsefe.